Astengên li ber zimanê Kurdî li Tirkiye heta niha jî berdewam dikin. Xeynî dersên bijarteyî li Tirkiye ti derfetek nîne û Kurd jî bi derfetên xwe yên taybet dixwazin zimanê Kurdî bidin fêrkirin. Kurdolingo platformekî ji bo kesên ku Kurdî Ji van hewildanan yek jî platforma zimanê Kurdî Kurdolingo ye. Ev platform bi awayekî online dest bi dersên Kurdî dike. Damezrînê Kurdolingon Cihat İlbaş radigîne ku Amerîka di serî da bêtirî 35 welatan da xwendevanên wan hene. İlbaş sedema pêkanîn û naveroka vê platforme jî ji dengê Amerîkayê re nîrxand. Her kesê ku dixwaze Kurdî hîn bibe, Tirkiye axivbe, İngilîzî axivbe dikare jê Sûdê werbigire. Li ser vê platformê dersên bideng hene, bi video hene, dersên zindî hene, wekî min got pirtûkên bi Kurdî hene ên ku wergera klasîkên cîhanê ne, wekî nivîskarên George Orwell, Virginia Woolf, Franz Kafka, an jî naverokên ji bo zarokan jî hene, wekî Pinokyo, Peter Pan. Him diaspora û him jî kesên biyanî dixwazin ku Kurdî fêr bibin. İlbaş jî dêhna xwe daye ser vê yekê û dixwaze ku sinorên heyî derbas bibe û Kurdî fêrî wan kesan bike. Dema tu bi online dersê didî, xwendekarên te zêdetir ji Ewropayê, ji Amerîkayê dibin, an jî ji bajarên cur bi cur dibin. Hewcehiyek çêdibe. Ev hewcehî jî pirtûkên ferhengin lê tu nikarî bişînî wan. Min jî dest bi çêkirina hilberîna materyalên dijîtalî ji bo hînkirina Kurdî kir. Sîdar Demîr Kurdeke ku li bajarê Enqerê ji dayîk bûye û Kurdî nizane. Ew ana li ser Kurdolingo fêrî Kurdî dibe. Demîr vê platforma ziman jî ji bo xwe wek firsendekê dibîne. Kurdolingo ile tanıştıktan sonra süreç Piştî ku min Kurdolingo nas kir, ji bo min pêvajo gelek asan bû. Eva dû mehê ez di ser Kurdolingo Kurdî fêr dibim. Hê di asta qsedanê da ninim, lê ez bawer dikim ku di demeke herî Kurd da ez ê Kurdî qise bikim. Kurdolingo her ku diçe di nav kesên biyanî da jî balê dikişîne. Cihat İlbaş tora medyaya Kurdolingo ya nav cîhanê jî wiha diyar dike. Zêdetirî heftê xwendekarên min ji her derê cîhanê hene. Hejmara welatan jî zêdetirî 35 in. Amerîka heye, Kanada heye, Avustralya heye, Yeni Zelanda heye, Yeni Zelanda ya nû jê re dibêjin, Çînî hene, Rus hene, İngiliz hene, Alman hene, ji her welatê hene. Kurdolingo ji bo kesên bi Tirkî û İngilîzî de axivin materyalên hînbûna ziman, kursên Kurdî yên bi deng, video, zindî, naverokên Kurdî yên ji bo zarokan, ferhengên dijîtal yê bi 13 zimanî ku bi vêna çêker pêk hatiye, bi kurmancî, soranî û zazakî xizmet dide. Eyüp Demîr, Dengê Amerîka, İstanbul.